Nexweş dibe, gazî xulamê xwe dike, nokerê xwe dike. Dibêje kuro were, xulameke dê molayê. Dibêje belê ez belê. Dibêje zû, bi lez here ser doxtor filan kes û gazî bike bila ecele were ji ber ku ez nexweş im. Dibêje baş e ez belê. Ez her ez jê re çi bêjim? Dibêje ku kuro boy bibêje. Axayê wisa nexweş e, wisa nexweş e ku hal tê de nema û her derê wî perçî kiriye û werimiye. Lûtê kepûya wisa werimiye, fina ya pozê ya wisa werimiye, bûye wek şûtiyek, wek zebeşek. Û tiliyên wî, tiqên wî, pençên wî wisa perçikîne werimîne ku bûne wek xiyar. Û di laşên wî de sorik derketine, germij derketine, tu bêjî wek patate ne. Û nizanim rûyê wisa qerçimiye, her qerçimeke bûye wek ku kelûyek, wek ku kundirek. Û kupê wî wisa sor bûye ku wek temateyekî. Nizanim ku derewî çi bûye wek gundorek. Bêje ez benî hîç dirêj meke, ez dizanim ez ê jê re çi bêjim. Kuro tu yê çi bêjî? Wellahî ez benî dibêje ez ê herim bibêjim, bibêjim. Kak doktor, axayê wî diye bostan kerem ku were sibê.